Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa alîkariya Xuda ku Xuda alîkariya miho bike û mucîza şanî miho bidê em ê behsa wê bikin. Malûma di wexta Hezretî Yûsuf de Hezretî Yûsuf aîla wî zarokê Hezretî Yaqûb hebû hatine Misirê. Heta ku Hezretî Yûsuf îsax bû ehlê Misirê zehf qedr û qîmet didane wa, hurmeta wa zehf dikir. Piştî zemanekî Hezretî Yûsuf wefat kir. Firewnê Misirê degîş bû, firewnekî dî bû mezinê Misirê. Hesîd, hesûdî ji zarokê Hezretî Yaqûb ji Benû Îsraîliya kirin û Benû Îsraîlî ji xwe re kirine xizmetkar û zulm li wa kirin, neheqî li wa kirin, heta ku Xuda mucîze, mucîzekek şanî ehlê Misirê da û Hezretî Mûsa anî kire pêxember û Hezretî Mûsa ehlê Benû Îsraîlî hemû ji zulma Firewn xilas kirin. Xuda Eze we Celle di sûretê Qesas ayeta çilî de wiha gotiye, Feexeznâhu we cunûdehu fenebeznâhum fil-yem fenzur keyfe kâne âqîbetuz-zâlimîn Sadaqallâhu'l-azîm. Xuda Eze we Celle Hezretî Mûsa kire pêxember û got here ji Firewn re bêje, Firewn zalim a, zulmê dike, bila dev ji vê zulma xwe berdê, bira bila Benî Îsraîliya bi te re bişênê wa serbest berdê. Hezretî Mûsa çiqa ji Firewn re got, Firewn bi ya Hezretî Mûsa nekir. Hezretî Mûsa şevekê wî û ehlê Benû Îsraîliya haziriya xwe kirin bi şev ji Misirê bi dizî derketin. Wextê ku bû sibih, Firewn pê hiseha ku Hezretî Mûsa û Benû Îsraîlî baz dane ji bajêr derketina, Firewn hemen emir da Esker hazir kir û payê Hezretî Mûsa û Benû Îsraîliya ket. Ji bona ku Hezretî Mûsa û Benû Îsraîlî aîle bi bûn, zarok bi bûn, pîrek bi bûn, barê wa hebû, ew hêdî hêdî diçûn, nikarîbûn zêde ecele bikin, ema eskerê Firewn ji bona ku wa bigirin, wa ecele kir, Hatin nêzî bi Hezretî Mûsa bûn û nêzî Benû Îsraîliya bûn. Benû Îsraîliya miletê Hezretî Mûsa jê re got, Go eywah, go va sona me hat, va Firewn û eskerê xwe yê me girin. Yanî ev tiştê ku te got em ê we xilas kin, va li boşê çû, lê belê Hezretî Mûsa pêxemberê Xuda bû, baweriya wî bi Xuda hebû, teslîmî Xuda bû, zanîbû ku Xuda wî ji neyara re bêyardim nahêlê, got na, got Xuda yê yardima me kê. Xuda Eze Wecelle wehyî ji Hezretî Mûsa re şiyand, Ku kopalê xwe li behrê bida, wextê ku Hezretî Mûsa kopalê xwe li behrê da, behr ava wê bi yaliyê rastê ve û yaliyê çepê ve wilo bilind bû weke çiya lê hat, di orta her du ava de cadekek çêbû, cadeke ziwa, Hezretî Mûsa û Benû Îsraîlî di wê cadê de ketine wê cada nava behrê de û derbas bûn. Firewn û eskerê xwe wextê ku ev mucîze dîtin, wilo mane heyîrî, şaş bûn. Piştî ku ew heyrandina wa çû, hemen acîl ew jî pey Hezretî Mûsa wa ketin, berê xwe dane wê rêya ku Xuda ji wa re vekirî. Wextê ku Hezretî Mûsa û Benû Îsraîlî tevvek ji cadê xilas bûn, ji nava behrê xilas bûn, Eskerê Firewn û Firewn tev de hemû ketibûn hingî nava behrê de a di nava rê de bûn. Rebbê alemê wehy şiyand ku dîsî kopalê xwe li avê bida. Wextê ku Hezretî Mûsa careke dî kopalê xwe li behrê da, av weke berê lê hat. Firewn û eskerê xwe hemû di wir de xeniqîn. Êdî Xuda Eze we Celle di Qeses sûresî de ayeta çilî de wiha gotiye, Got me Firewn û eskerê wî me girt, me di nav behrê de yoq kir, meyzêna ka aqîbeta însanê zalim, sona însanê zalim bê çawa ye. Yanî sona wa xisarbûna, sona wa hetkandina. Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye di hedîsê de, hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Înnallaha Muheqeq Xuda qale gotiye, Men ade lî welîyen feqed azentuhu bîlherbî. Gotiye însanekî neyartiya dostekî min bike min herb lê îlan kiriya. Yanî însanekî bi dostekî Xuda re neyartiyê bike, neyartiya însanê qencî ku ehlê Xuda ne neyartiya wa bike, her wekî ku neyartî bi Xuda re dikin, weke ku sewaşê li qarşê Xuda îlan dikin. Û Xuda Eze we Celle gotiya, Men we ma teqerreba îleyye ebdî bî şey'in ehebbe îleyye mîma ifteredtu aleyhî. En tiştê ku miho nêzî Xuda dikê, ew tiştê ku Xuda li miho ferz kirina wextê miho wa bikê, miho nêzî Xuda dikin. Yanî pêşî bi ferza miho nêzî Xuda dibê. Wextê ku ferz nebin, miho bi tiştekî dî nêzî Xuda nabê. Tiştê ku Xuda li ser miho ferz kirin wextê miho wa bikê, mihoy nêzî Xuda bê. Wa ma yezalu ebdî yeteqerrebu îleyye bin newafilî heta uhibbuhu. Piştî ku ebd nêzî min bû, pay ra êdî suneta jî dikê, li ser suneta dewam dikê heta ku ez ji wî ebdê xwe his dikim. Wextê ku min jê his kir, guhê wî ji heqiyê pê ve tiştekî sa nake, çavê wî ji helaliyê pê ve li tiştekî nabînê, destê wî ji helaliyê pê ve dirêjî bal tiştekî ve nabe, lingê wî ji helaliyê pê ve nameşê bal tiştekî ve, yanî lingê wî dimeşê bal cihê xêrê ve, riyê xêrê ve, destê wî tiştê xêr dike. Çavê wî li li vê alemê bi nezera îhtîbarê dimeyzênê, guhê wî li li Quranê his dike, li we'z û nesîheta his dike. We in se'elenî le'u'tiyennehu eger ku tiştekî ji min bixwazê ez ê dimê de, we le'in îste'azenî le'u'îzennehu eger alîkariyê ji min bixwazê, muhafezekirinê ji min bixwazê ez ê wî muhafeze bikim. Yanî gelê misilmana ji vê ayetê û vê hedîsê hate fêhmê wextê ku Xuda Miho di bin hîmaya wî de bê, Xuda yê riyeka xilasbûnê ji miho re çê bike û miho bi ferza nêzî Xuda dibe, bi suneta miho deha bêhtir nêzî Xuda dibe û êdî Xuda ji miho his dike. Wextê Xuda ji miho his kir, çavê miho, guhê miho yanî dewamlî yê heqiyê, guhê li heqiyê hisênê, çavê li heqiyê meyzênê, Bi nezara îhtîbarê li vê alemê meyzênê, çavê li Quranê meyzênê, ziman yê Quranê xwênê, dest yê ra jê Quranê yê ra tiştê xêrê bikê, ling yê bal tiştê xêrê ve bimeşê. Eger ku ev însanê ku Xuda jê his kir tiştekî ji Xuda bixwazê muheqeq Xuda yê diyê de. Eger ku teleba muhafezebûnê ji Xuda kir, Xuda yê wî muhafeze jî kê. Mezê orneka wî Pêxember aleyhî selatu weselam ji bona ku hebîbê Xuda bû di Sewr mexaresiyê de wextê ku hîcretî Medînê kir şikeftika piçûçik bû ew Hezretê Ebûbekir a tê de bûn muşrika hatine serê jî ema Xuda Pêxember muhafeze kir wa muşrika Pêxember nedît. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.